Ya Rebbi Îzzetê, Ya Xwedê, Ya Zelcelalê wel Îkram. Ew çi êşekî dijwar e, ew çi êşekî hovane ye. Mirovahî tev bûye hevparê vî zilmê êdî. Yên ku bi te îman anîne ew jî bûne hevparê vî zilmê. Êdî bila dinya biteqe. Êdî bila dinya biqete û bila qiyamet were li ser Fîrewnên vê demê. Îro bi hovane zarok tên kuştin, tên şewitandin. Kesekî dengê xwe nake. Qey mirov dibê qeleya mirovayê hatiye. Nehlet ji we re. Nehlet ji we re ey dewletên Erebistanê. Nehlet ji we re ey serginciyên Erebistanê. Hûn zikê xwe bi xwîna zarokan têr bikin. Herin li dor Mekkê bêrikên xwe tijî bikin û dua bikin. Lê ji bîr nekin, ew ne we ji dojehê û ne jî ji hevpariya vî zilmê xilas nake. Zalim li her derê zalim e. Li dor kevrê hecê be jî zalim e. Rojê pênc caran li ser sijdeyê be jî zalim e. Nehlet ji we re. Nehlet ji we re dewletên ku xwe bi navê Îslamê dixapînin. Nehlet ji we re. Nehlet ji we re tifû li we serokên dewletên Îslamê. Îro, îro komkujî heye, îro zilm heye, îro ar namûs bi hovane tên binpêkirin. Çima ku dengê xwe nakin? Ey bêxwedêno! Ey bêxwedêno! Ew Xwedayê ku me pê îman aniye wiha dibêje, Yên ku li hemberî zilmê, li hemberî komkujiyê, li hemberî kuştina zarok û dayika bêdeng bimîne û temaşe bike, ew jî hevparê wî zilmê ye. Ji bîr nekin, dinya dor bi dor e. Roja haşer û meşerê ka em bi çi rengê li çavên wan zarokên sêwî û bêgune temaşe bikin? Ka em çi bersivê bidin wan zarokan? Ey dewletên ku xwe bi navê Îslamê dixapînin! Ey dewletên ku xwe bi navê Îslamê dixapînin, wey Xwedê bela xwe bide we! Ka hûn çima ew qas tirsonektiyê dikin li hemberî wê zilmê? Mixabin hevalno, rengê zilmê, rengê êşê, rengê kuştinê çi dibe bila bibe. Êş li her derê êş e.